پری جاران دبه آمورک هنری. د آواهیان ده وک خوشیکی هستتی دردکه پیشبریمه. لایوانک، لمطبخک، د پیلپلوکن خانی و مالانده. جار جاران د برهمک دیروکی ده خود ده خویا کرن. و هر وها د کوچا داوی ده حوالتیا گورا مروف دکه. ام بحثا مرمری دکن. دبکو لگلک دوران هبلی به طایبت جی مرمرا آمده. دما مروف بحثا اردنگاره دیکه خوشی و گشی خوزای تیبیرا مروف. خوزا جبو مروفان نعمته که گران بوهایه. مروفاهی به هر آوائی سود ورگرتیه جو خوزای. دولمندی خوزای به دانه این خواه مروفاهی شاناز کریه. هم خوشی خواه پیشکشی مروفان کریه، هم جی ببرهم و نبات این خواه وان تیر کریه و خودی کریه. لسر اردنگاره هر چقاس بدوی خوزای دردکه و پیشی، هر وها بر همین کو جناف خوازای دردکوین و جبو پیشگتنا مروواهی بونه نشانه جی هنه. او هنجاران وک مادنک دردکوه جناف آخی. هنجاران وک پترول و گازه دبه پارچه یک جیانا مروف. هنجاران وک زیر و زیف و الماسان دبه دولمندی. لبله یک تشتک دنجی هیا کو جبو پیشگتنا هنری، جبو آواهی سازی و شعروانی بویا تشت هری گرینگ. اف بر هم خوزایی و به همپا مرمره. رنگ ولات دوی بشه ده و ببه اجاقین مرمره ین لآمده و گرینگی و کور خوزایی بو بده ناسین. او تحتو کورکو خواگوهرتن در باس کرنه، دوان ده متامورفیزما پیک هاتیه، ماده این وک کالکر و دومینیتن به کربونات را تنگوتن مرمر. مگوتنه گیدن ماده این دولوموتیک و کالکر به هفره کریستالیزه دبن و مرمر آواد کن. اف تحتکن کو وک مرمر صافته بناف کرن، تناو خواده به زیده باری کالسیوم کربونات، به هندکایی مگنیزیوم کربونات و هن متال اکسیتان تحوینه. دما صافه بر رنگ سپی و نیو سایدم خویاد که. لی دما خواگوهرتن در باستی که بر رنگین بالکش دردی که و پیش بری مروف. وک میناک بر رنگین زر، سور، هله سور،
شینەبەر، قەحوەیی و ڕەش هەنە. مرمر ji dîroka kevnar heta îro di her serdemê de hatiye bikaranîn. Di berhemên serdema antîk de mirov dibîne ku mermer bi awayek çalak hatine bikaranîn. Di hin lêgerînên arkeolojîk de hatiye xuyakirin ku mermerên mezin û qirase di avakirina bajaran de bûye hîmê bingehîn. Mirovên berê di çêkirina avahiyên qayîm û bedew de ji mermerê sûd wergirtine. Tê xuyakirin ku di avahiyên kevnar de bêtir ji cûreyên mermerê granît hatiye amlandin. Di çêkirina peykeran de bi taybet li Misra kevnar mermer bûye kevirê herî giring. Di gorên Fir'ewna de, di çêkirina keleh û stadyuman de, di perestgehên antîk de mermer hatine bikaranîn. Bi taybet bikaranîna wê ya di çêkirina peykeran de bûye sedem ku mermer bibe hîmekî pêşketina hunerê. Li herêmên Mezopotamya û Anatolyayê jî mermer ji serdema Romayê heta îro bûye yek ji madenê herî giring. Yewnan û Bîzansan bi birîn û nexşandina mermerê avahiyên qayîmtir û bedewtir ava kirine. Li welatê me jî mermer xwedî cihekî taybet e. Her çiqas wek madenekî înşaat û avahîsaziyê were dîtin jî di eslê xwe de ji bo gelek tiştan hatiye bikaranîn. Lêbelê helbet di serî de ji bo avakirina bajarên modern bûye pêngavek ji bo mîmar, endezyar û hosteyên avahiyan. Di destpêkê de me behsa avabûn, naverok û rengên mermerê kiribû. Mermerê ku ji tevahiya kalsiyum û karbonatê çêdibe, bi hindikahî be jî di naveroka xwe de felsfat, mîka, maddeyên organîk, silîka û florîn heye. Ji bilî rengên wê esasî, hin rengên wê cuda jî hene. Mermerên gewr, zer, qehweyî, spî û reş di qada dekorasyonê de li gelek aliyan de tên bikaranîn. Yên rengê wan sor û helesor e vê rengên xwe ji krîstalên kalsît digire. Mermerên herî zêde tên tercihkirin jî yên şîn, esmer û yên reşin. Ji bo kevirek wek mermer bê hesibandin pêwîst e ew kevir qayîm be. Di dema birîn, bilokkirin, cîlakirin û berqandinê de ger wê qayîmbûna xwe biparêze ew kevir mermer e. Mermerên ku li welatê me têne derxistin û yên herî têne zanîn jî ev in: granît, fanolît, siyenîtê bilosît, serpantîn û diyabas. Mermerê ku di warê pîşesaziyê de cihekî wê girîng heye, piştî ji binê erdê hat derxistin, tê birîn, tê berqandin û ji bo li her aliyê avahîsaziyê bê bikaranîn tê amadekirin. Cinsê mermerê çi dibe bila bibe, ji binê erdê tê derxistin.
Paşê beş bi beş ji bo qada bêbikaranîn tê hilbirîn. مرمر به آوایەکە بلۆکên mezin ango parçeyên qirase ji binê erdê tên derxistin. Paşê ji bo werin hilbirîn dibin kargehên mermerê û bi makîneyên mezin ji bo qada endûstriyê têne amadekirin. Lêbelê ev kar ne ew qas hêsan e. Ew kevirên qirase ji ocaxan tên derxistin, bi saya vîncekî li ser şoseyekê tê bicîhkirin û dikeve nava makîneyê. Ev blokên mezin giraniya her yekî di navbera 15 û 25 tonan de diguhere, her blokekî mermerê di navbera 10 û 20 saetan de tê birîn û pêlikên tenik tên bidestxistin. Helbet ev yek bi teknolojiya niha pêkan e. Birîna mermerê berî 40 sal encaq di navbera 2-3 mehan de pêk dihat. مرمرên ku hatin birîn ev car di makîneyên ku bireka wan hene de li gor xwestekê têne perçekirin. Ev perçeyên mermerê êdî yek bi yek makîneya cîlayê de derbas dibe. Di serî de jî me anîbû ziman, mermer di gelek qadên huner û pîşesaziyê de tên bikaranîn. Di dîroka kevnar de ji ber ku estêtîk û qayîm e, piranî di qada hunerê de dihat bikaranîn. Lê di roja me de êdî di warê avahîsazî, dekorasyon, pêkervanî, amûrên xemilandinê û di qada çêkirina goran de tê bikaranîn. Li tevahiya cîhanê mermer helbet çêkî xwe yî taybet heye. Her wiha li Tirkiyê jî çavkaniyên dewlemend hene. Lêbelê li Bakurê Kurdistanê di serî de jî li herêma Amedê cihekî mermerê yê taybet heye. Amed di warê derxistina mermerê de xwedî potansiyelek mezin e. Navçeyên Amedê hênê, Çermûk, Şankuş, Licê, Hezro û Pasûr wek qada mermerê tên zanîn. Ji mermera ku li tevahiya Amedê tê derxistin 55 milyon metrekûb, li Kortala hênê 25 milyon metrekûb, li Kortala Çêrmûk Şankuş 15 milyon metrekûb jî li Kortala Licê Hezro Pasûr de ye. Bi saya van Kortal ango havzayên mermerê li Amedê gelek kargeh ava bûne û di nava salan de ev kargeh xwe mezin kirine. Piştî ku tê fêmkirin mermereke bi qalîte ji Amedê derdikeve, nav û dengê wê li cîhanê belav dibe û demeke kurt de Amed tê astekî wisa ku mermera xwe îhrac bike. Niha potansiyelek mezin ya îxracatê di destê mermera Amedê de ye. Herçiqas dewleta Tirk giringiyê nade vê hebûnê jî karsazên li Amedê hewl didin ku xebata xwe bi pêş bixin û di warê mermervaniyê de bibin xwedî cihek taybet.
Mermera Amedê weke kevirên bazalt yê xwezayî ji bo welatê me rengek cuda û dewlemend e. Ew kevirê ku ji nava dilê axê derdikeve, dibe malavahiya vê warê. Mermera ku pêşengî ji damezrandina bajaran û şaristaniyan re kiriye, di roja me de hê jî kevireke binirx û newazê ye.